Li Rojavayê gundewara Şamê topbarana firokeyên rejîmê li ser gundê Wadîberê de ji dema borî ve dijwar dibe. Her wisa hîn çalakvanan ragîhandin ku firokeyên rejîmê navçeya Cebel el Qesr ya di navbera gundên Berhelî û Kefril Ewamîd de bi 12 bermîlên teqînir armanc kirin. û li gorî hîn jêderan ku di encama vê topbaranê de gelek sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din li Bakurê gundewarê Qunetrayê artêşa Elfeteh a bi ser artêşa Azad ve di daxuyaniyekê de ragîhand ku hêzên wê rêbenda polîsên leşkerî ya li kevîka bajarê Xan Ernebek kontrol kirin. Di heman demê de li derdora bajarokê Xidr şer di navbera artêşa Elfeteh û leşkerên rejîmê de rû da û di encama vî şerî de sê tankên hêzên rejîmê hatin têkşikandin û gelek leşker hatin kuştin. Li Rojhilatê gundewarê Hemsê hîn toreyên ragîhandinê dan diyar kirin ku firokeyên rejîmê taxên li Rojava û Bakurî bajarê Tedmir bi 6 êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de bêtirî 30 welatiyên sivîl ku piraniya wan ji jin û zarokan bûn jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve çalakvanan ragîhandin ku hîn kesên ku di vê topbaranê de birîndar ketin bo nexweşxaneya Reqa hatin veguhestin. Li gundewarê Laziqiyê ketîbeya Berravê ya duyemîn a ku bi ser artêşa Azad ve ragîhand ku hêzên wê stasyona elektrîkê ya li navçeya Rasilbesît û hejmarek xalên hêzên rejîmê bi mûşekên hawnan topbaran kirin. Her wisa hate zanîn ku di encama vê operasyonê de gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Allahu Ekber. Allahu Ekber.